Li kargehên pastaxane û şîraniyan amadekariya cejna Qurbanê heye. Karê hosteyên qedayîk û beqlewayan li cejna Remezan û Qurbanê de giran e. Li vê kargehê jî her rojê nêzî 2 ton beqlewa qedayîk çêdibelê ji bo cejnê nêzî 10 ton şîranî wê amade bikin. Lê îsal di nav şîraniyên cejnê de cûreyek nû zêdekirine. Ev bi tam û çêj û renga xwe balê dikişîne. Navê wê danîne beqlewaya mor ango beqlewaya xemrî. Vekirina hevîrê beqlewaya mor jiyên din zehmettir e. Hevîrê wê ayşok ye û hoste bi saetan ber bi vekirina hevîr ve xwîdanê dirjînin. Hostek Qutbedîn ji bo temaşevanên dengê Amerîkayê dide zanîn arvanê ku ji fêkî û sebzeyên ku rengê wan morin hatine hişkirin û çêkirin li nav arvanê beqlewayê dixin û rengê mor, rengê fêkî û sebzeyên xwezayîne. Mor baklava ji hişkariya sebze û meyve tê çêkirin. Ji vî rengê de çi tê heşê meriv tê de heye. Şeker pancarî be, hewûç be, balîjan be, çi hebe yani çi tê heşê me kirine nava hev. Aroma ki pir xweş tê de derxistine. Ji bo nexweşere sıxıntî tune karin bixwin. Wan baklava înkene mesela gotin ji me re giran tê, îje eviya tamay sivik dike. Wanê ku nexweş bin zî ene karin bixwin, yani sıxıntî diviya de qetine. Yani bu ava wan, un ava wî çê dikin yan? Aromayê em çê dikin, aromayê wî de em dikin nava ökê hevîr. Nava hevîr de ji xwe vî rengê tê derxistin. Yani halihazir zî baş tê firotan, müşterî mesela dibin yani vî rengî û vî baklavayê çawa wê derkeve. Merak dikin, kinga tê tema wî zî mêze dike, pir xweş avan çe. İşte çıkar çe zî zêde dibe. Ji dervazî telefon vedikin, dibe eviya çi ye. Merak dikin. Rojê hena dey 12 tepsî tê firotan. Çıkar çe zî zêde dibe. Evê zêde zibe, hena müşterî zî fehm bikin, ji sağlıqê re zî baş e, evê da zî zêde be. Wan çenda ji Amerîkayê zî sipariş hate. Me goy halihazirê em dikarin bişe çünkü merak dikin, dibe eviya çi ye çawa derketiye. Em dişeynin dervazê, mesela Avrupa dişe. Hergav çe wan çenda yekê goy jimra Amerîkayê re zî bişeyne. Me goy le beyîn tîbisekine bize çawa bişeyne. Hoste îdia dikin ku feydeya wê ji tenduristiya mirovan re jî heye lê bi şertê ku hindik bixwin. Piştî hoste hevîrê xwe vedikin, pistiq li nav tebeqayên hevîr datînin, pêşî bi kêrê jê dikin, paşê jî rûnê nivîşk li rûyê beqlewaya mor dirjînin, herî dawî jî beqlewa bi sêniyan davêjin firnê. Piştî ku beqleva pijiya ji firnê derdixin û şîreya kelandî lê dikin. Beqleva piştî ku sar bû ji firotin û xwarinê re amade ye. Noşîcan be. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.